Belê bînerên hêja ev dîmen li bajarê Qamişloyê ne ku dayikên kezebşewitî, bavên kezebşewitî her kes daketibû kolanan dixwazin dengê wan bigihêje her kesî. Gerek mijara dîlgirtiyan di ser her dosyayê re be û qet nebe mijara bazarê. Îro ew dixwazin zarokên xwe bi çavê xwe bibînin û wan hemêz bikin. Li tenişta vê yekê tê bîra we li nava bajarê Reqayê girtîgeha Aqtana hebû. Hejmareke mezin a şervanan heta kêliya dawî jî li wê derê li ber xwe dan, heta nîko lihevkirin çêbûn û ji wê derê derketin çûn Kobanê. Îro beşekî wan şervanan ên ku ji Cezîrê ne derbasî vê deverê bûn, dîsa ji hêla malbatên xwe, ji hêla xizmên xwe ve bi germî hatin pêşwazîkirin. Ji zû ve ew nedîtibûn, ji zû ve bêhna wan nekiribûn, ji zû ve ew hemêz nekiribûn. Em binêrin bê malbatan bi çi rengî zarokên xwe pêşwazî kirine. Xwedê hatina me em kêfxweş bûn bes em dixwazin ha hinkî ew ev êsîrê me werin berdan ew ji em hîn kêfxweştir bin. Ji xwe em sersaxiyê ji malbatê şehîdan re dixwazin û em dû re çûne Kobanê dîsa Kobanê tevî heme heta niha ke di wê hîsarê de ye. Em jî dixwazin niha ke ew hîsar ser Kobanê jî vebe hinkî ew miletê wir jî hinkî kêfxweş bibe weke vê derê. Em kêfxweş in hemde û îşala dilê hemû dayika kêfxweş be û hemû evê êsîr jî û êdî jî hemû vegerine malkê xwe bi xêr û silamet. Yanî ne ji va xorta ba, ne ji va şehîda ba em nedigiyan vê berhela hanê. Ev serkeftin bû û bijî Kurd û Kurdistan. Gelekî bi ser va kesa ve bûn, ev kesê hîna êsîr jî di destê wa de û ev kesê ku mabûn asê bi rastî gelekî dilê me bi ser wa ve bû. Hemdila bi xêr û silamet vegeriyan malê. Zavayê min e. Tev te bi xêr û silamet hatin. Wan bi hêvî ne ev êsîrê me yê girtî jî kê bi xêr û silamet weke vê kêlîkê em kêfxweşîkê bi wan re jî kê bibînin û înşaellah weke gotî elûm ne xêrê nêzîk jî hebin. Ev miletê me jî kê gelekî bi rastî tengayî kişand ji ber meselê va êsîra û em bi hêvî ne nêzîk û ne dûr Em kêfxweşîkê ji ûlo ji wa re jî kê bi dar bixin. Yanî destpêkê em li Reqa bûn, piştre em çûn hepsa Aqtana yanî berxwedanîk pir mezin hate meşandin. Em şeş roja di nav çatişmê de ma. Sîlahê herî giran jî, sîlahê herî cûr cûr hatin îstîmalkirin ser me û piştre jî em ji hepsê derketin. Em çûn milê Kobanî jî, te dît Kobanî jî ser hîsar bû. Hêviyek me jî heye esîrê me, hevalê me yê esîr û hevalên me yê şehîd jî vegerin û hêviyek me dî jî heye no hîsar ser Kobanî were vekirin. Û bijî berxwedana gelan. Gelekî bi hatina wa kêfxweş in û kêfxweşiya herî mezin ku in û ê me yî êsîrî di destê wa de ku ew newin kêfa me timam nabe. Saeta we xweş.